Niha ji bo ku em rewşa dawî ya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê fêr bibin, em ê berê xwe bidin Helebê li wê derê nûçegihana me Ceklîn Brîmo amade ye. Dema te xweş be, em niha li benda agahiyê te ne rewşa dawî li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi ye? Belê, dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Ji xwe îro 5 roj in li ser êrîşa ku ji aliyê çekdarên hêzên hikûmeta veguhêz li ser her du taxan pêk hatiye, îro 5 roj him jî tevî wê agirbestek ji hêla asayîşê û hêzên hikûmeta veguhêz jî hate ragihandin. Lê îro roj piştî ku agirbest hatiye ragihandin, Bi rastî hîne jî dorpêç li ser her du taxan berdewam e dorpêçekî giran niha li ser gelê van her du taxan têye meşandin. Ji xwe duh jî me bi we re parve kir bi dîmen, bi belge ku tenê ji heft rêyên sereke yên her du taxan tenê du rê hatine vekirin. Ew jî riya Çarxere El Şîhan û El Ewarid hatiye vekirin. Riyê pênc rêyên dîtir heya niha hîne jî girtî ne. Him jî li milekî dîtirê em dikarin bêjin ku hêzên hikûmeta veguhêz li ser van riyên ku hatinê vekirin gelek astengiyan li pêşiya xelkê çêdike. Kesên ku derbasî taxê dibin bi rastî telefûnê wan têye kontrolkirin, nasnameya nasnameya wan dinêrin, him jî pirsan ji wan pirs dikin. Li kêlekî wê jî kesên xwedî wan erebeyan jî ku derbasî taxê dibin tenê ji aliyê riya Ewarid û El Şîhan ji wan jî kertên wan dinêrin, ji wan jî pirsan pirs dikin. Him jî em dikarin bêjin ku her tiştî ku derbasî taxê dibe têye kontrolkirin. Li milekî dîtirê jî bi rastî nahêlin ku pêdiviyên bingehîn yên jiyanê derbasî taxê bibin, çi derman dibe, milekî dîtirê hîne jî heya niha ev çar mehane sûtemenî heya niha derbasî her du taxan jî nebûye. Bi rastî agirbest jî hate îlankirin lê heya niha jî ev her du tax di nava dorpêçekî giran de ne. Him jî ji xwe duh jî û beriya wê jî car carnan yanî binpêkirin ji milî hêzên hikûmeta veguhêz têye kirin. Yanî îca em dikarin bêjin ku niha tevî ku hemî ew şer û pevçûnên giran hatiye çêkirin yanî hate pêkanîn lê dîsa jî gelê van her du taxan di nava dorpêçekê giran de ne yanî rewşekî pir xirab û zehmet re jiyan dikin. Tevî ku niha em di zifistanê de ne bi rastî heya niha mazût tune ye. Milekî dîtirê jî rewşa nexweşxaneyê gelekî zehmet e, êş û azarên kesên nexweş jî zêde dibin ji ber ku me got jî ku nahêlin ku dektor derbasî taxê bibin. Him jî derman jî tune ye, niha jî em bêjin ku bi rastî yanê jiyana xelkê niha gelekî asteng e bi hatina sala nû jî yanê xelkê li vê derê jî hêvî dikin, peyama wan jî ew e ji xwe em jî her tim di nava gel gel de ne, em li nêrînên wan jî helwestê wan jî guhdar dikin. Yanê gotina wan, peyama wan ew e ku ew bi hêvî ne ku di sala nû bi aramiyekê jiyan bikin ku dorpêç li ser her du taxan êdî bi dawî bibe. Ew naxwazin ku carekî din jî êrîş li ser van her du taxan were kirin. Yanê bi giştî ez dikarim ku bêjim ku niha rewşa dawî li her du taxan tenê du rê hatine vekirin, riyên dîtirê hîne girtîne, hîn jî dorpêçek giran li ser her du taxan hatiye ferzkirin. Yanê bi giştî. Rewşa her du taxan tevî ku ew êrîş pêk hatiye, him jî agirbest hatiye ragihandin, hîne jî astengî li pêşiya xelkên vê derê derdikevin pêş. Baş e nûçegiyana me Ceklîn Brîmo ji taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji me re ragihand, qewet bi ji te re em serkeftinê dixwazin.